Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriyê mêvanê min e. Dem baş birêz Silêman. Dem baş e. Birêz eva du roj in hûn gihîştine Hewlêrê. Eger em behsa civîna we li Tirkiyê bikin, beriya ku hûn berê xwe bidin Tirkiyê, nakokî di navbera we û Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyê de hebûn. Ew nakokî çawa di civînê de hatin çareserkirin? Baş e, silav û rêz ji we re wek karmendên ARKê û hemû temaşevanê we re. Bi rastî di vê qonaxa çûyî de yanî wek hûn dizanin piştî êrîşa Tirkî û hêzên bi ser wê ve ji deverên Serêkaniyê û Girê Spî re wê çaxê wek Encûmena Nîştimanî Kurdî me endamê xwe hazirbûna endamê xwe di civatên Îtîlafê de sar kir û nema hazir bûn ji ber ev binpêkirina mafê miletê me û penaberiya gepserê miletê me de çêbû û bêdengiya îtîlafê li ser ev tiştê getê de çêbû û gelek wek dibê jî yanî miletê me jiyana xwe ji dest dan û wek dibê şehîd çûn netîca vên êrîşê û netîca van întîhakatê ê ku van hêzên ku bi ser Tirkiye ve ê ku di deverê me dikirin yanî Bêguman yanî me li gor daxwaza wan xwestinin û em van pirsgirêkê di nav xwe de û ev tiştê ge di nav me çêbûyê û em karibin bi riya hevpeyvînê û hîwarê yanî çareser bikin. Ê me her û her em baweriya me ew e çi pirsgirêka mezin hebe di riya hevpeyvînê û ser tawla mufawedata hel dibe. Ême di vê qonaxa çûyî de hema me yê esasî ino em çawa karibin penaberê xwe vegerînin, em çawa karibin van întîhakatê ku bi serê miletê me çêdibe em van întîhakata bisekinînin. Ev tu karî bêjî ev pirsgirêka sereke bû di nav me û îtîlafê de. A yekê me ji wan yanî got ino divê hûn iqrar bikin ino ev hêzana ge îro hûn madela wan î siyasî in, ev hêzana întîhakatnî gelekî mezin û xerab di deverê me dikin û divê helwestek îtîlafê ji vê yekê hebe. A duda ev penaberiya geçê bûye û ev dizî û wek divê talaniya a ge ji deverê kurdî re çêbûye van deverê ge ev hêzana ketinê divê hedek jêr bê danîn û divê ev milet vegere cihê xwe, vegere milk û malê xwe. Yanî ev pirsgirêka me sereke bû, hedefa me sereke bû ji vê çûna me wê de. Îtîfaqa Gedna me çêbû piştî sê riya ji hîwarata û nîqaşata komîteyek bilind wê di nav encûmanê û îtîlafê çêbibe ev komîte wê bişopîne wek dibê hedekî ji van întîhakata re deyne û ev kesê ge van întîhaka dikin wek dibê bihewilînin ji mehakimnî Yanî ew yek bi fermî hate îmzekirin di navbera we û îtîlafê de derbarê binpêkirinên ku Grûpên çekdar li Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê dikin. Tiştekî fermî di navbera we de hate îmzekirin? E, bêguman îtîfaqek fermî di nav me wek wefdê Encûmena Niştîmanî Kurdî û Qiyada Siyasî ya Îtîlafê îtîfaqek nav me de hate îmzekirin. Ev îtîfaq ev e, yanî lijnehek teşkîl bibe, ev lijne muhima wê ev e, sekinandina van yanî întîhakata û wek dibê Yanî dadgehkirina van kesê ku bi întîhakata re dibin a du da yanî çawa em milet vegerînin jê wî nêzîk wek dibê li ser erdê wê yanî kar ji vê yekê re bibe. Gumana min dê li ser kaxetê yanî Xişteyeke kar yan jî xişteyeke demkî cedweleke zeminî ji we jê re hatiye dayîn? Bê guman yanî ême bi îtîbar biryara sekinandina me di hundirê îtîlafê de biryara a yanî emanel ame bû. A encûmanê anha em vedigerin welêt, em civata emanê çêdikin ji bona ge em tiştê gedna me çêbûye em pêşkêşî wan bikin û ew jî erê bikin li ser vê îtîfaqê. Wê çaxê îca wê dest pê bibe karê vê lijnê. Em bi hêvî ne lijne karibe di demek nêzîk de yanî yanî kar bike ji bona ge miletê me hêdî hêdî vegere Milk û malê xwe û deverê xwe. Ev em ê kar bikin li ser û înşallah em bi hêvî ne di qonaxek nêzîk de em karibin vî karî Belê birêz Silêman yanî pirsa herdem tê kirin ku îtîlaf wê karibe wan grûpên çekdar desteser bike yan jî kontrol bike. Wela ev li cem wan dimîne yanî wê çaxa gewan bi mer emze kiriye ser tiştekî û soz dane û wê li ser vê meselê kar bikin ev em ê. Yanî em nikarin bên wela nikarin û wila karin jî di warê praktîk de ew ê wê xuya bike. Yanî heya çi astê û kare bike. Yanî di qenaeta min de tala ma em zekirin li ser îtîfaqîkê wê karibin yanî vî tiştî bikin. Belê. Eger em em herin xaleke din, civîna we bi James Jeffrey re. Birêz James Jeffrey çawa behsa yekrêziya navmala kurdî di navbera we û Qesedê de kir? Baş e yanî mewqifê Emrîkî û James Jeffrey bi zat yanî belkî bêtirî carekê wek yanî nûnerên encûmanê em pê rûniştine. Nûnerê yanî serokê Emrîkî berî anha jî gelek cara helwesta xwe daxuyanî kirin û ew bi yekîtiya Kurda re ne û divê hûn û Qesedê nêzîkî hevdû bibin. Û daxuyanî kirin û bandorek me yî baş li ser wek dibê Mezlûm Kobanî heye û hûn karin yanî ka hûn çi jê dixwazin, bi çi rengî hûn dixwazin yekîtiya we çê bibe. Gotin ku û ême em piştgêr in yanî ji gelek tiştar yanî berî gişî û em dixwazin muarada Sûrî bi temamî hûn li ser hevdû bin. A duda û hûn wek Kurd yanî divê hûn karibin xwe bi ser hevdû dûn û hêdî hêdî van nankokiyê xwe yanî tecawiz bikin. Ême wek geberê jî me jêr dayî xuyanî kirin û ême em amade ne. Yanî wek encûman berê me sê rêkeftin bi yanî van kesar em ze kirî û mixabin ev rêkeftinana eltîzam pê nebûne. Em bi hêvî ne hûn karibin rolekê bilîzin, dextekê bikin ji bo eltîzamek hebe, ji bo ge zû ev yanî gavên Baweriyê bi cî bên ji bo ku em bineqilin xalnî din, xalnî giring, ew xalê ê sereke ne yanî xalê şeraketê û ka bi çi rengî em ê karibin şeraketekê bikin, şeraketek îdarî, siyasî, eskerî yanî şeraketek mutekamil ge mere karibe fi'len mero karibe pê miletê xwe biparêze di van deverê ê ku dest Kurda diman yanî ew ê ku neketî bin wek dibê tesîra dewlet nîdin de. Belê. Birêz Silêman yanî di vir de hevkêşeke siyasî heye yan jî muadelek heye. Hûn di nava îtîlafê de ne û Qesedê jî yan jî PYD, rêveberiya PYD alîgirê rejîmê ne. Her dem banga yekrêziya navmala kurdî tê kirin. Yanî ev muadele rejîm li aliyekî û îtîlaf li aliyekî ev ê çawa were çareserkirin? Yanî pirsa Sûrî di baweriya me de wê li Cinêfê bicî bê û ev tiştaya yanî tekîd kir. Yanî wezîrê yanî nûnerê serokê Emrîkî tekîd kir ku yanî pirsgirêka Sûrî yanî çareser nabe ille li Cinêfê û li Cinêfê du wek dibê du wefd hene, wefdê rejîmê heye û wefdê yanî muaredê heye yanî muareda Sûrî bi tevayî. Îro em wek encûman îro em di nav wefdê yanî muarada Sûrî de ne yanî di qenaeta min di karê ge dibû karê ge Amerîka dike yanî ji bo ge PYD ew Qesedê ew jî bê li tev wek dibê muaradê bibe û dibînin yanî gava yekemîn ge karibin pê Qesedê derbasî nav yanî yanî wefdê opozîsyonê bikin di riya encûmanê re yanî ge kengî Encûman terhîbê wan bike û ew encûmanê li hevdû bikin wê biv gavek ji bona ku ew jî tev li wek bêwefdê muaredê bibin. Ji ber taliyê ev hilûlê metrûh û ê getê gotin yanî hel bi vî rengî çê nabe û helwesta yanî dewletê Ewropî û Amerîka helwest zelal e dibê em qebûl nakin çareserî çê bibe ile di riya Cinêfê. Belê. Birêz eger em vegerin daxuyaniya Qesedê derbarê yekrêziya navmala kurdî de, navê heşt revandiyên ku we pêşkêşî wan kiribûn ji stûyê xwe û ji stûyê rêveberiya PYD'ê derxistin û gotin di rewşeke tevlîhev de hatine revandin. Hûn ê çawa ji îro pê de danûstandinê bi mijara girtiyên xwe yan jî revandiyên xwe li gel Qesedê bikin? Tevî ku Qesedê red kir ku ne li cem wan e. Mixabin yanî bi rastî ew rengê ge Qesedê pê derxist û daxuyaniya xwe derxist yanî daxuyaniyek yanî ne ciyê xwe de bû, ne di wextê xwe de bû. Qesedê di daxuyana xwe de gotiye ino ev wefd, ev lijne, ev komîte a ge çêbûyî lêkolînê dike ji qîbel encûmanê û ji qîbel wek dibê fermandariya Qesedê de yanî ev kar kiriye. Ême ewelen yanî wê çaxa ji me xwestin û em tev li vê lêkolînê bibin, me got em tiştekî dibêjin ev kesana li cem wan e, di menatiqê we de îxtîfa bûne, divê hûn lêkolînê bikin di nav xwe de û di nav dezgehê xwe de û ka ev kesana mesîrê wan yanî bê xuyenê kirin. Ji nahîk qanûnî de yanî ev. Lêkolîn gerek bê qedimandin ji cîhatê ê gewê kelifandin ne ji bona propagandake elamî pê bikin yanî bi rastî mixabin yanî yanî hedef yanî Yekîtiya Kurdî gerek hedefa wê ino em karibin bi çi rengê vê xizmetê ji hev dûr bikin. Li ser telfizyona û li ser elam em nikarin hîwarê bikin yanî bi rastî ev karê gebû Yani heta niha qesedê tu gavin berçav jî yanî kar yanî yanî şaşî jî ev kar yanî ev Malbatê ge îro şeş sal, heşt sal li bende zarokê xwe ne û gotin ji wan re tê gotin û zariyê we sax in û îro û sibe em ê wan rûqarî we bikin û hûn ê wan bibînin û ji nişka beyanek derdikeve dibê ev kesana mirîne, wendane, hatine kuştin. Yanî bi rastî gelekî wilo istixfaf bi ruhê insana û yanî ev cihê mixabiniyê ye. Yanî gerek Yanî yanî wek dibê terh biva li ser me nûka bi çi rengê me karibin derxînin, bi çi awayê em ê derxînin, bi yanî bi uslûbekî, bi rêkê, helekê bibîn. Ne wela hema ne li cem me ne û li cem me îxtîfa bûne. Yanî bi rastî yanî yanî divê yanî geneyt safî bi û felen yekîtîk çêbibe û hîwarek çêbibe û nêzîkbûnek çêbibe û ê ne di riya Yanî inu çawa em gemarê bavên ser hev du? Bi rastî jî uslûbekî xelet ê û şaş ê û çewt ê. Yanî birêz Ya em bi wî ku ev xal bibe sedema neserkeftina danûstandina yekrêziya navbera kurdî di navbera we û qesidê de. Kekê delal. Yanî ême xayeta me wê çaxa ge em terkîz dikin li ser yanî mesela van girtiya. Ê ge îro di nav destê me de ne bi seda ê wek wan hene ge ge wek dibê melefê xwe ne yanî nexistin nav dest me de. Yanî ev Na vana di nav destê me de bi. Ewelen wek wefadarî kê ji malbatê van girtiya re ino xwedîkî wan heye doza wan dike. A di da di qedî wilo yanî em karin bên biçûk li hember qediya mezin meselen qediya milet yekî rast qedîk biçûk e bes îxtîbarekê ji cediyetê re ji ber berê ê me wek encûman berê tecriba me bi wan re heye sê rêkeftin me emze kirine û îltîzam nekirine. Wê çaxa divê qediya wilo biçûk dê îltîzamê bikin û û felen em binerin ceddiyetek heye em nas bikin xalê di dû wêr tên wê ceddiyetek hebe û wê zû ew xalana çareser bibin. Ge divê qediya biçûk dike tu ne wefadar bi û tu yanî yanî bisexirînî ji propagandake elamî re bi rastî ne gelekî baş e. Yanî em em wek encûman em cadin. Û yekrêziya kurdî yanî ew helwesta me yê sereke ye. Yekrêziya kurdî ne wek kertekê wê çiqa ke lazim bibe em îstîmal bikin. Yekrêziya kurdî ji bo ke em karibin miletê xwe biparêzin yanî em dibên ke wan li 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 Frensiya guhdarî bikira, li Emrîkana guhdarî bikira ev tiştê ke ke bi Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî yanî yanî çêbû nedibûn yanî bi rastî jî baş e yanî îro wê çawa gel xwe hay bûn û vê meselê dixwazin em dixwazin cidî bin di vê meselê de û dûrî propaganda elamî kevin û dûrî wê islûbê ino em çawa gemarê bavên ser hev du em cidî ne ma îtîfaqiya Duhok yek Duhokê, Hewlêr yek, Hewlêr didu, dinya û miletê me giş zanibê kî berpirs e di nepêkanîna wan îtîfaqiyata de. Îro yanî di astekê de ne, di zerfekî de ne em teqdîr dikin û ê me em her tim wefadar in ji van şîarat û dozê xwe in û em yekrêziyê dixwazin ji bo em pê xizmetê di ber miletê xwe de bikin. Belê. Birêz Silêman dawîn pirsyar li gor civîna we bi Cêfrî re, herwiha pêşatayên dawî ku li ser erdê çêdibin, Destkeftin ji Kurdan re heye di Sûriya pêşeroj de? Bêguman em dibên çareserkirina siyasî ji Sûriya re çênabe bê çareserkirina doza miletê Kurd. Yanî ev ya em jê bawer in û dewletên mezin û ê herêmî jî ji me re tekîd dikin û mafê miletê Kurd yanî divê çareser bibe heta çareseriya yanî siyasî ji pêşeroja Sûriyê re çêbibe. Belê. Birêz Silêman Osa endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê ENKS her wiha Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas ji we re jî. Saeta we xweş be.